Nêzî çar heyv beriya niha ji ber hebûna hêzên Tirkiyê li Başîk peywendiyên Iraq û Tirkiyê gelek xirab bûn. Lê îro rojê li Bexdadê ji bo serokwezîrê Tirkiyê ferş anku mafûra sor rayêxistine. Bi vê seredana Bînalî Yildirim ji bo Bexdayê, navbirî dixwaze careke dî kelêjanê bêxine nav peywendiyên Tirkiyê û Iraqê û tirsa rayedarên Bexdadê ji ber hebûna hêza welatê wan li Başîkê birevîne. Iraq û Tirkiyê ku 350 kîlometr sînorê hevbeş hene, paş sala 2003an her tim peywendiyên wan baş û xirab bûye. Ji hindek wextan gehiştiye haleta gefkirinê û vê demê ku şîeyan berika desthilatê li jêr pêyê sunniyan rakêşa û pêla xwenîşandanan piraniya parêzgehên sunnî girt, dengê nerazîbûnê ji Enqerê dihate bihîstin. Yek ji xalên nakok di navbera her du welatan di salên derbasbûyî de bi hevandina Tariq Haşimî, cêgirê Serokkomarê Iraq ji aliyê Tirkiyê bû û navbera wan gihande bombestê. Di naverasta sala 2012an seredana Ehmed Davutoglu Serokwezîrê berê yê Tirkiyê ji bo Kerkûkê bê haydarbûna hikûmeta Iraqê daha zêdetir karbidestên Iraqê tûre kir û ev yek mîna binpêkirina demokrasî û bêrêzî bi serbestiya Iraqê dane nasandin. Bi cihkirina hêza Tirkiyê di dawiya sala 2015an li navçeya Başîk ya ser bi parêzgeha Neyneva bo careke dî bibû sedema alozbûna peywendiyên Bexdad û Enqere û rayedarên her du welat lêdwanên agirîn li dijî hevdu belav dikirin. Lê zêdebarî wan nakokiyan peywendiyên aborî di navbera wan de her tim berfireh dibû û guhertina bazirganî navbeyna wan û firotina nefta Iraq bi rêka berava cîhan berdewam bû. Bervajoya Enqere û Mosko ku bi êxistina balafira Rûsî ji aliyê Tirkiyê ve li ser sînor welê kir ji bo çend heyvan guhertinên bazirganî navbera her du welatan raweste. Li gor dawî lêdwana Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiyê be, asta bazirganiya navbera her du welatan di niha de gihiştiye zêdetir ji 11 milyard dolaran û her du alî jî dixwazin vê rêjeyê bilind û bilindtir bikin. Lê hindek çavdêr dibêjin ji hevnêzîkbûna Enqere û Bexdad demkî ye û dûm û dirêj nabe. Ji ber ku cudahiyek stratejî li ser pêşeroja Mûsilê di navbera wan de heye û dibêjin pêşeroja Sûriyê jî xaleke nakok navbera wan e. Ev e ji bilî wê yekê ye ku Tirkiyê ji her demê bîtir peywendiyê wan digel herêmê baş û şidyayî bûye û ev e jî bo Bexdadê ne baş e û mîna hevalbendek veşartî li dijî xwe dinêre.